Ahmet El Karhi, de rival de le Maryland'de da temizkırına apartman adadı xebete. Le bişev u davya hefteya da ev le oda xoyarun iştini le berwenekiye. Painting for me. Şevakari jibo min wek muzike ye. Her tabloyek muzikek cuda ye. Ez nha şuara dibijim ka bir rengara dansi bikem. Al-Kharji, ji koleja hunerên ciwan li zanîngeha Bexdayê derçûye. Ew li Iraqê hunermendek navdar bû heta ku neçarmaye ku 2006 da ji ber şer bireve Sûriyeyê. Lê şer li wê derecî pêwî hat. Ev dîsa carek din dûr ket. Sê sal pişre, ev bi jina xwe û du zarokên xwe re li Rivard le Marylandê hat bicihkirin. Ew dibêje ku karê wî ji wî demê de hatiye guhartin. In my country, li welatê min gelek reng nînin, tenê rengên belek û qehweyî ne. Li vir çar demsal jî zelal dibînim. Min gelek reng dîtin. Ew sedema ku min hunera xwe guherandiye û pêdiviye ku ez zêdetir rengan têxim nav şêweyê xwe. Al-Kharji yek ji şeş hunermendên penaber e ku hunerên wan li pêşengeha muzexaneyek li Sandy Spring ya Marylandê tê pêşkeş kirin. Ew hunermendên ji Iraq, Etiyopya û Somalî ne. Di nûçeya enda li ser penaberan gelek nîqaş hene. Divê em bihêlin çend kes were welatê me û alîkariya avakirinê bikin. Û ez dibînim ku ev pêşengeha nîşan dide ku li paş gotina penaberan mirovin şexsî hene. Û ew xwediyê hemî behremendiyan e ku dibe em ji nûçeyan nebihîstin. Gelek karên hunermendên penaber ku li pêşîngehê tê nîşan kirin xewnên rêwîtiyên û biranînên wan ên ji welatên wan û her wiha guhertinên ji jiyana wan ya nû nîşan dide. Navê bajarê min Wello ye. Hefteyê carekê bazar tê danan. Mirov ne tenê ji bo kirînê an jî firotinê derin wî bazarî, lê ji bo hevdîtinê û gelek armancên din jî. Ev tablo dîmenek ji welatê min e. Ez dixwazim derbarê welatê xwe de tiştên baş û xweş nîşanî Emerîkiyan bidim. Ev dîmenên xweşik ne şer û tiştên din. Hinek karên Al-Kharhi wekî ev yek ku bi navê hespên rengîne jiyana penaberan li Amerîkayê verdigerîne. Ev hespana mîna penaberan e. Hinek ji Ewropayê, hinek ji Efrîqayê, hinek ji rojhilata navîn in. Ew tên vir û bi hevra xebat dikin, bi hevra dijîn û gelek tiştan bi hevra dikin. Hingî piştî 10-20 salan herkes dibêje ku ez Emerîkî me û herkes hewl dide ku ji bo vî welatî tiştekî baş bike. Al-Kharhi dibêje ku afrandina huner ji bo vî riya vegerandina qenciya Amerîkayî ye ku ji bo alîkariya wî û malbata wî ku jiyanek aram ava bikin. Amerîka gelek tiştan dide penaberan. Ez dixwazim tabloyên gelek xweşik çê bikim û bidim vî welatî û ji bo kesên ku hunera min kêfxweş dibin pêşkêş kim. Al-Kharhi hêvî dike ku rojekî wek li welatê xwe navdar bû, li vir jî navdar bibe.